Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re bên, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û selat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de Em ê behsa wextê ku miho zewicî gerek zewaca miho a rehet bê, miho nekevê tengayiyê de, miho barê hevdû giran nekê em ê behsa wê bikin. Malûm a di zewacê de gerek bi navê Xuda û li gorî suneta pêxemberê Xuda miho heraket bikê. Di zewacê de dewamlî emrê Xuda miho bi cih bênê û sineta pêxemberê Xuda mihol pey herê. Xuda Azze we Celle di Qur'ana Kerîm de ji me re wiha gotiya, Bismillahirrahmanirrahîm, Ve min ayatihi en xeleqa lekum min enfusikum ezwacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meweddeten ve rahmeh, Înne fî zâlike leâyâtin liqewmî yetefekkerûn Sedaqallâhul azîm. Xuda Azze we Celle wiha gotiya, Ji wan nîşan û delîlê ku dîlalet dikin li ser yekbûna Xuda, li ser meznatiya Xuda, li ser qadîrbûna Xuda ew e ku Xuda xuliqandiye ji nefsa we Ji we re pîrek ji bona ku sebra we pê werê. Malûm e Xuda Azze we Celle pêşî însan Hezretî Adem çêkir, di pey re ji vücûda Hezretî Adem Xuda Azze we Celle diya me Hawa çêkir, jê re kire pîrek. Ji bona ku sebra Hezretî Adem û Hezretî Hawa bi hevdu werî. Êdî Xuda Azze we Celle dibêjê, Ji wan nîşan û wan delîlê li ser meznatiya Xuda na, ew e ku Xuda ji nefsa wa pîrek ji we re çêkiriya, ji bona ku sebra wa pê werê û hijêkirin û şefqet û rehmet êxistiye ara we de, evan tişta yanî ku Xuda ji nefsa însanî pîreka wî jê re çêkiriya û hijêkirin û rehmet êxistiye ara wa de, evana delîl in li ser yekbûna Xuda ji kê re? Ji qewmekî ku tefekur bikê, duşunce bikê, xwediyê aqil bê. Wextê ku duşunce bikê û îaqillî bê, yê zanibê ku Xuda Qadîrulmutleq a, quweta wî ser her tiştî heya, qadirê her tiştî ya. Pêxember aleyhî selatû weselam jî di hedîseke xwe de wiha gotiya, Înne e'zemen nîkahî bereketen eyseruhu mu'neta. Pêxember aleyhî selatû weselam gotiya, Înne e'zemen nîkahî bereketen, Malûm e di nîkahê de bereket heye. Xuda Azze we Celle di Quranê de gotibû, Însanê xwe nezewicî bizewicênin bi însanê salih re, eger ku a feqîr jî bin, Xuda Azze we Celle yê wa ji teref xwe ve zengîn bikê. Yanî di nîkahê de bereket heya, xweşî heya, êdî Pêxemberê rehmetê wiha gotiya, Înne e'zemen nîkahî bereketen eyserehu mu'neh. En nîkaha ku xêra wê û bereketa wê zêde ya, ew nîkaha ku kulfeta wê sehl a, yanî miho nayêxê meşeqetê de, miho nayêxê tengayiyê de, yanî nîkaha ku misrefa wê kêm a. Çiqa di nîkahê de, di zewacê de mesref kêm bê, bereketa wê bêhtir a. Malûm a wextê ku însan dizewicin, pîrek hinek zêra ji xwe re dixwazin. Însanekî ku zengîn bê, çiqa zêra bidê wa jî ti zirara wê nîne. Yanî di mehrûlmislê de, mehrûlmusemayê de wê mehra ku dine pîrekê, Yanî sinirekî hindikbûnê yan zêdayiyê jê re tune ye. Miho çiqas zêde jî bidê miho karê bidê. Û însanekî hindikî jî bidê pîre qebûl bike ew jî çêdibê. Ema li gorî adetê bê urf û adet çawa ye miho wilo bidê diha çêtir e. Û Pêxember aleyhîsselam jî gotiya, En nîkaha ku bereketa wê bêhtir a ya ku mesrefa wê hindik a. Malûm a vî zemanî gelek cara wextê ku dawet çê dibin tiştê ku ne lazim in, tiştê ku eleqa wa bi nîkahê re jî nîn in têne kirin, mesrefeke zêde çê dibê. Û însan bi wê mesrefê dikevine tengayiyê de. Hem mesrefa zêde çêdibe dibe îsraf û hem jî ewan tiştê ku dikin gelekê wa ne li gorî emrê Xuda û suneta pêxemberê Xuda ne. Yanî xwe bi wa têxine guneha de. Êdî pêxember aleyhîsselam gotiya, Di nîkahê de Yê ya ku xêra wê, bereketa wê zêde ya, ya ku mesrefa wê hindik a. Gelî misilmana, nîkah bereket a. Di nîkahê de şefqet û merhemet heye. Însan wextê ku zewicî ew zewaca wa gerek wa ji heramiya dûr bigirê. Çawa ku Xuda Eze we Cella di Qur'ana Kerîm de wiha gotiye, Hunne lîbasun lekum we entum lîbasun lehunne. Xuda Eze we Celle dibêje, dibê win ji pîrekê xwe re weke cilan a, pîrekê we jî ji we re weke cilan a. Bê çawa zivistanî miho cilal xwe dikê ji bona ku serma nedê miho, havînî miho cilal xwe dikê ji bona ku tav nedê miho, nîkah jî gerek zilam nehêlê ku pîreka wî heramiyê bikê. Pîrek nehêlê ku zilam heramiyê bikê. Yanî bê çawa cil miho distirinin ji cemdandinê û ji germê, nîkah jî gerek miho muhafaza bikê ji heramiya. Gelî misilmana, Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke xwe de wiha gotiya, En nîkahu min sunnetî, Nîkah sunneta min e. Femen lem ya'mel bi sunnetî feleyse minnî. Ew kesê ku bi sunneta min emel neke ew ne ji min e. Yanî nîkah, zewac, sunneta Pêxember aleyhî selatu weselam a. Însanekî ku hate ber zewacê, wextê ku hemkufê wa hatin, keçik bê kurik bê, însanekî layîqî wa hat, gerek ji xwe re bizewicin. Û ew zewaca wa jî gerek wa neyxê tengayiyê de, gerek hejêkirin di era wa de çêbibê û şefqet û rehmet çêbibê û gerek hevdu ji heramî jî muhafaza bikin. Êdî gelî misilmana heta ku miho karibê miho di nîkaha de barê hevdu giran nekê. Evan însanê ku gereksiz yera Yanî bê îhtîyac barê hevdu giran dikin, xêr di wê nîkahê de namênê. Gelek însan ji bona ku di nîkahê de îsrafê dikin, ew nîkaha wa bêbereket dibê. Di wextê ku zewicîn di zemanekî nêz de yan ji hevdu diveqetihin yan jî huzûrsistî di era wa de dewam dikê. Û gelî misilmana di nîkahê de wextê ku miho çû însanek xwest gerek miho rastî xeber bidê, miho derewa nekê, miho bêbextiya nekê, gerek miho xayîntiyê nekê. Mesela însanekî çû yek xwest, keçikê çi ji xwe re xwest, wextê ku yaliyê zilam ewan tişta qebûl kirin û dane keçikê, ew û mehra wê li ser birîn, ew dibê dibê malê wê qîskê. Ne zilamê wê, ne bavê wê, ne xezûrê wê, ne tiyê wê, ne birayê wê kes nikarin wan wan zêra jê bistênin. Ema ku ew bi riza xwe bidê kê jî karê bidê. Gelek însan yan zêrê bûkê xwe ji wa distênin yan jî ji wa re vira dikin dibê em ê kirin û pey re nakirin. Gerek miho wiha nekê. Însanê virak laneta Xwedê lê ya. Însanekî ku malê xerîba bê çawa bi zulmê bistênê heram a. Ku zilam malê pîreka xwe jî bi zorê jê bistênê ew jî heram a. Yanî ew zêrê ku ji pîrekê re têne kirîn ti kes bi zulmê, bi zorê nikarê wan jê bistênê, wextê ku bistênê li cem Xuda yê bê misteheqê ezabê, çunku ne helal e jê re ku jê bistênî. Xuda Eze we Cella zarokê ma salih bikê, Xuda Eze we Cella miriyê ma efû bikê, Xuda Eze we Cella di dinyayê de jî qenciyê bidê ma, di axiretê de jî qenciyê bidê ma û me ji ezabê êgir muhafeze bikê, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.